Din jî tê gotin, lê belê çîrokê kurdî bi zêdayî wanî dest pê dikin. Hebû tunebû, qet ji Xwedê mestir tunebû. Carek ji cara, rehmet li dê û bavê guhdara, bi tevî derî û cîrana, bi tevî pepûk û koçera, bi tevî rêwî û xizana, bi tevî sêwî û bêmalan, bi tevî birçî û nexweşan, bi tevî mişkê li dîwaran. Ji xeynî eza û muxtaran, Ji xeynî beko ewanan, ji xeynî dizê xiyaran, ji xeynî dêvên keleman, wî got, min got, we got, ba hat, bahoz hat, kêçên Bexdayê hat, dengê dêwan hat, şenglo birev bi vir e, menglo birev di vir e. Na, na, devên xwe, guhê, guhên xwe vekin, çavê xwe bigirin, li çîroka min guhdarî bikin. Bi vî hawî dest pê dike û qedandina wî jî bi vî hawî çîroka min li gihara, rehmet li dê û bavê guhdara, lanet li şeytanê ber dîwara. Belê, Xwedê ji we razî be mamoste, em gelek memnûn bûn bi beşdarbûna we, bi îştîraqa we yê vê bernameyê. Belê temaşevanên hêja bi rastî her wek.